Cejna Cemayê dihête niyasîn ji cejnên here mezin di ayînê Êzdiyan de wekû Cejna Çarşemba Sor. Cejna Cemayê heft roj in bi hezaran xelkê Êzdî qesta piritgeha Lalişa Noranî diken û her yek duayên xêrê diketin. Cara ewil ez hatîm min xwe havite Şîxadî û min av li zimzim de min ji wan re bilind kir min girê lê min got bes êxsîrê me bên. Ez bi Xwedê ez ji ber êxsîrê me ez ne ji ber keyfa xwe hatim ji ber êxsîrê me ez hame Lalişê. Ez çûm min got bes ez ji wan re dua çîm êzdî me zûtirîn wext bigehne me û bi destê wan kafira de bes bimînin. Her êzidî bi dilekî şikestî vê cemaê digirin. Rast e her salê dî xweştir bû. Bes ne bi tenê 74 ferman bêne eserê miletê êzidî. Heke 1000 ferman jî bê terka teqalîd xwe nade û îdû ewê xwe nade. Her dîm îdû ewê me berdewam û tên îdû ewê xwe dikin. Bes ne weka berê bi rastî bi dilekî şikestî çunkî ailetên me hemal dest û Daiş deyne. Ailetê min xwe niwa ne ailetê min destê Daiş deyne û hemû ailetên min ne bes ê me bi tenê. Rast em em berê me govend û odgêra û dîlan û xweşî û li vê derê hebû bes niwa xweşî ew nîne. Li Şingalê xurtê ciwan bi hezara wî dikuştîne. Keç û zarok bi hezara hepsa de êxsîr kirî. Ma xwe nem dijminê we bûn, we dayîkî me birîne. Em hemû êxsîr mayîne, mîna êxtîm û sêwîne. Ma xwe nem dijminê we bûn, we dayîkî me birîne. Em hemû êxsîr mayîne, mîna êxtîm û sêwîne. Di rojanên cejnê de zaro jî keyf û xweşiyê diborînin, belê sereray hebûna cejnê bîriya cih û warên xwe dikin. Wextê Şingalê niha xweştir bû, govend bû, dîlan bû, gelekî xweş bû, ne weke niha bû. Berê niha xweştir bû, wiha ne xweş e. Me divî weke berê bê û çend keçik û jinên me hemû kij deştê van Daişa derkevin. Sêyemîn cejna Cemayê li cem miletê Êzdiyan hate gêran bê û rê û resmên ayînî wesa dene xuyakirin heta aştî û tenahî berqerar nebît nav miletê Êzdiyan ew rê û resmên cejnên ayînî nagêrin. Kawa Umer Dengê Emrîka, Pirizgeha Laliş.